Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê derbarê civînên xwe yên van her du rojên borî daxuyaniyek belav kir. Têde hûrgûliyên wan civînan û encam eşkere kirin. Di daxuyaniya enekese de hatiye ku di her sî rojên 10, 11 û 12 vê mehê de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dûrê çavê ragihandinê civîneke xwe ya yasayî li dar xisti. Ew jî ji ber fişara PYD û rênedana ji bo li darxistina enekese ji bo li darxistina Kongirê xwe yê çaran. Di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdistanê û navxwe û mijara rêxistinî ya enekese hatin gengeşekirin. Li ser asta Kurdistanî jî enekese piştevaniya xwe ji Herêma Kurdistanê û tevgera wê ya netewî û piştevaniya xwe ji Serok Mesûd Barzanî û Birêz Nêçîrvan Barzanî Serok Wezîrê Kurdistanê da diyar kirin. Her wiha fişar û kiryarên hikûmeta Iraqê li dijî Herêma Kurdistanê şermezar kirin. Ji bo rewşa navxwe ya Kurdistana Sûriyê enekese dibêje ku hîn PYD li ser siyasetên xwe yên tek alî û dûseya girtina hovane berdewam e û gerek PYD li xwe vegere û dev ji van siyasetên xwe berde. Nixwasim di vê qonaxa hestiyar de. Li ser asta rêxistinî daxuyaniya enekese de hatiye ku enekese bi hûrgûlî mîkanîzmên pêşxistina xwe enekese û aktîvkirina rola xwe ya siyasî û meydanî li ser hemû asan gengeşe kir û di dawiyê li hev kirin li ser Birêz Seûd Mela weke serokê enekese hat kirin. Her wiha desteyeke çaralî bi serokatiya serokê nû yê enekesê tal darxistina Kongirê çaran hat avakirin.